Aşikî û zanayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin neyê, kes nebe Kurdin neyê, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Keywîs revîn, dîn îman û parîman her niştiman. Dîn îman û parîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şîran, ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş, êvar baş şopînerê Peyv TV. Îro em xelekek taybet ji wer pêşkêş dikin. Em hunermendekî bi nav û deng îro bi bîr tînin ku ew xizmeta welatê xwe û miletê xwe Kurd û dengê xwe û hunera xwe diyarî di ber bercewendiyên miletê xwe û di ber hejara de anî. Ew hunermend, hunermendê bi nav û deng, hunermendê folklor û Sivê Çelebî ye. Belê, ji sala 1962an di vê mehê de berî çend roja û Sivê Çelebî jiyana xwe ji dest dide. Belê, û Sivê Çelebî ji sala 1927 ji dayik dibe ji gundê Cibilgirawî ji herêma Omeriyan. Ew ê qebûl nedikir ku tenê hunermendekî wek hemû hunermenda be. Lê belê ew ê ew wek têkoşerekî jî bi peyvên xwe di şer dikir, dixwest ku vê hunera xwe bigihîne miletê xwe bi wî rengê resen û bi wî rengê jîr. Îro wê bi me re mêvan bi hunermendê me Xalo Xorşîd Bavê Dilvîn ji Nerwêcê. Belê, tu bi xêr hatî Xalo Xorşîd. Xêrdar bi Xalo Xwedê ji te razî tu mîvanê te de. Belê. Xalo Xorşîd îro tu zanê xelekek taybet em Bi bîr tînin hunermendekî bejin bilind wek hunermend Ûsivê Çelebî. Em dixwazin vê xelekê diyarî giyanî wî bikin. Em xwedî lê derkevin li wî û li hunermendê me nî ê ku xizmeta miletê xwe, çanda xwe, zimanê xwe kirine. Belê. Destpêkê ev xêrhatina te dike û xêrhatina serokê karmendê vê televîzyonê vê wê kanalê wekî dibêje weste û bavê manî û mamoste Birhîm Yûsuf spas dikim û hemû temaşevan bi rûmet teva yek bi yek spas dikim va şopenera tevî. Fermo. Çava Xalo Xorşîd tu jî bi xêr hatî. Em jî xêrhatina temaşevana dikin û çi kesên ku li me temaşe dikin bi hêvî me ku ev xelek bandora êna hebe li ser wek te bêje cîlê me nî neh jî em dixwazin ku bêhtir em hunermendê mîna Ûsivê Çelebî bejnek wek bejna wî ku em bi bîr tînin îro. Belê em karin destpêkê de berî got em programa xwe berdewam bikin em hinekî li stranê hunermend û têkoşerê bi nav û deng yê nemir û Sivê Çelebî got mamoste Ebdilbaqî karibe li kontrolê. Belê saet xweş. Eşîra baveke dile koleyla, malînok naşebinê le koleyla, Dirabek weke minê le koleyla, dirabek weke minê le koleyla, Diherik le sekinê le koleyla. Devra mat firotinê le koleyla, Nêrwe xamel wê kesinê le koleyla. Belê temaşevanê hêja hûn tev di bixêr hatine çi kesên ku me dişopînin anha îro xelekek taybet heye di derbarê 53 saliya ku li ser şehîdbûn wek em bêjin pekrewanê hunera Kurdî û Sivê Çelebî. 63 sal, 63 sal xalo. Çawa xalo? 63 sal. Xalo îro 53 sal diqede li ser wek tê bêje 63 sal xalo 63 sal. Baş xalo. Îro em vê xelekê bi bîr tînin ji bo nifşê me yî bên jî zanibin bê Usivê Çelebî kî ye ku kultura xwe nî Kurdî nas bikin. Usivê Çelebî ne tenê hunermend bû. Usivê Çelebî bi hejara disekinî, dengê cotkara bû. Wek dibêje yanî hunera wî ne hunerek gelekî balkêş bû, bandora wî gelekî hebû. Hema bû pekrewanê hunera Kurdî. Belê xalo. Em karin pirsekê ji te bikin ji xwe îro Xorşîd Babê Dilvîn ew jî wek hunermendekî folklor got ew jî vî rengî dişopîne û jî hizkirê kesên wek Usivê Çelebî ne. Em dixwazin pirsekê ji te bikin bandora Usivê Çelebî li ser hunera te çi bû yanî te çawa bandora îna çi bû li ser te? Belê, belê. Rêz û silav bo te û hemû temaşevana destpêkê. Bi rastî Usivê Çelebî hunermendekî dikare bêje serokek bû. Qamax mezin bû, bi deng û stranê xwe naskirî bû. Wîna hişt ku roj û şev pê bên veqetandin. Ekîd em giş li pê riya wî ne. Belê. Belê. Saet xweş xalo. Yani dema got te dengê Usivê Çelebî kir. Bandora wî li ser te çawa bû? Kesên wek wîna, bejnek bilind wek wîna. Ew bandora stranê Usivê Çelebî li miletê Kurdî gelekî kir. Loma îro şahiyên me, dawetên me, Newrozê me yanî li dar nakevin ku ne stranê Usivê Çelebî pêk bên. Belê. Belê. Yekem car dema ku te dengê Usivê Çelebî kir. Çi hatin te? Ez zarok bûm. Tu tewasil îctîmaî tune bû, kehrebe tune bû, televîzyon tune bû. Em li gunda bûn. Bes li cem camêrna stwane hebûn, me li dengê wî guhdar dikir. Mirov dengî wî nêzîkî dilê mirov bû. Rast. Gotinê wî nêzîkî dilê mirov bû rastî. Rast e. Stranê wîna ji stranê wîna te helbet te stranê wîna ezber kirine dema gotit bê bi zaroktî te li dengî guhdarî dikir û tu jî ji hizkirê hunera Kurdî ya folklor bû bi taybet. Belê. Bêgoman strana Zehîm Silo. Belê. Stranek miletî bû wîna dixwest Zehîm Silo tişkî bike ji ber bûbû serokê Sûrî dixwest ku tişkî ji miletê Kurd re bike bes mixabin pêk nehat. Belê. Çelebî ew jî em îro xelek taybet e em wî bi bîr tînin. Xalo Xorşîd Dengê te çû xêr û silamet hat belê xalo. Dengê te çû, dengê te çû. Niha deng tê te. Ka biştexil. Xalo çawayî deng tê? Ana deng tê e baş. Baş e. Baş xalo. Nizanim tu karî bêjî di wê dema ku di wextê ku Usvê Çelebî hunermend bû. Xelkên wê derê yanî çawa wî didîtin? Çilo wilo ev bandora ha gelekî li ser milet kir yanî. Ku heta roja îro ku bi çendê sala qediyaye îro Usvê Çelebî di nav me de ye bi stranê xwe, bi dengê xwe, bi rihê xwe. Ji ber çawa wî didît? Belê, ji ber dengê wîna gelekî xweş û xweş bû û bi ser vê de jî armanca milet digot, kulê milet derd dikir. Rast e. Rast e. Baş xalo di wê demê de hunermendekî wek Usvê Çelebî di wê dema ku zimanê Kurdî qedexe bû, di wê dema ku Newroz qedexe bû. Te çawa li rola wî dinerî? Ku wilo bi mêranî stran digotin, şer dikir bi stranê xwe. Yanî strana wî mîna Zeîm Silo ew bi taybet yanî bû sedem sedema kuştina wî ku heta roja îro zelal nebûye ku Usivê Çelebî çawa hat kuştin û çilo heta niha wek tê bêje kesî deng jî jê nanî. Miletê Kurd jî nizanim di wê demê de ev melifê hanê wilo gelekî ana yanî bi bîr nanîn ev çend sal ez dibînim îca xelk rewşenbîr û nîviskar û qenewatê menî kurdî wek tê bêjî wî bi bîr tînin lêkolîn li ser çêkirine mîna mamoste Brahîm Yusuf mîna mamoste xelkin din jî wek tê bêje lêkolîn ser çêkirine ana belkî nav nayên bîra me lê hunermend Îmadê Kakulo hunermend Safqan ez te bêjim hunermendê me Şefîq Bavê Re'ed ew wek tê bêjî sûretê diduayê jî Usivê Çelebî gelekî Belê xalo dengê min tê te? Xweş. Baş e. Rola wî di wê demê de tu çawa wî dibîne ku wilo mirovekî wek wî bi vê mêraniyê daketibû wek tê bêje meydana hunera kurdî. Belê. Ez dibêjim û gel jî dibêje. Û sivê Çelebî dikare bêje simbolek bû. Mistehîl yek wek wîna pir stran li ser ziman wîna ezber kiribû. Tiştek didît rasten stran li ser digot. Taban gor gim bihîstî ha min nedîtî li gor gim bihîstî ji ber ne dijî lê min de bû. Ema berî ez çêbûm bi salkê dua wefat bû. Ramana wî fikrê wî zû pêk tanî. Derdê milet digot gava xelkê nikarîbû ser welat biştexiliyana. Belê rast e. Gelek spas mamoste Xorşîd Bavê Dilvîn. Em spasiya. Kesên ku dinivîsînin van nivîsên xweş sed rehme lê giyanê wî be dilovaniya Xwedê lê be. Bi hêvî ne ku xelkên ku zanyarîn li ba wa hebin agahî di derbarê vê xelekê de li ser wek dibêje hunermendê nemir û Sivê Çelebî wê gelekî em ê kêfxweş bin ku hûn jî binivîsînin ji me re. Baş xalo Xorşîd niha te helbet tê stranin wîna tê hazir kir bigot îro ji me di vê xelekê de em wîna bi bîr bînin bi stranê û Sivê Çelebî te çi ji me re hazir kiriye? Wallah inşallah em karibin wê pêk bînin. Belê. Em stranekê sor bêjin? Belê fermo kerem bike. Yallah. Kayca dengê sazê derkev baş. Deng çawa ye deng? Dengê sazê heye? Deng heye deng? Deng heye xalo. Kerem bik. Ha. Destê gelkî musaade nake ke stranê kişî bêje. Gelek spas Xalo Xorşîd stranek pir xweş û balkêş got. Ji xwe ev stran jî ji stranê wînî herî balkêş in ê got bû sedema got gelek carî wek tê bêje ew rejîmê ew îşkence dikir ew yanî dihat girtin û îşkence dikirin ji ber ku dengî wîna dengê rastiyê bû dengê heqiyê bû dawa mafê xwe dikir dawa mafê hejara dikir ê cotkaran Xalo Xorşîd dikare ji me re bêje bandora kesên wek Ûsivê Çelebî yan em bêjin nifşê me nî nû. Çawa wê karibin nas bikin yanî yekî wek Ûsivê Çelebî û çawa me karibin wî biparêzin? Ûsivê Çelebî yek ji wan hunermendê jêhatî bû. Dixwest dengê xwe û êşa miletê xwe bigihîne alemê. Û di vê êşê de çû ser dilovaniya Xwedê. Belê. Belê. Ew nameya xwe di riya stranên xwe û wek tê bêje dixwest go bigihîne derdora xwe û ji bo mafê miletê xwe piraniya wîna ev mêranî ji cem hunermendê nemir û sivê Çelebî bû. Em dibînin ku nifşê me nî nû gelek carî ez dibînim hunermendin bi temen biçûk in jî stranê folklor bi bîr tînin dîsa. Tu çawa dibînî vî tiştî? Teban wek ku em tev dizanin hunermendê me Şefîq Bavê Re'ed, hunermend Adilê Hiznî, sed rehme li giyanê wî nabe û emrê dirêj mamoste Şefîq Bavê Re'ed dixwazin, hunermend Îmadê Kakulo, hunermend Vîndar Hiznî, Kurê Adilê Hiznî evana tev dijî xwe li folklor girtine û bi taybet stranê û sivê Çelebî yê dibêjin. Em Belê. Xalotê Mamoste Brahîm Derbask ez îdara namatim guhê min gelkî dêş zingî zingê dikim û rîz dide. Ez bo semae yanî. Na guhê min ez do pêr çûm renîn û rîz jêr danî. Renî megnatîs gelkî dêş. Mamoste Brahîm Berab Sexlê zêde guhdarî dikim bes. Ez lêborînê şo dixwazim. Gelek spas Xalo Xorşîd. Silametî ji bo te. Anha bi me re ye mêvanê me nîviskar û rewşenbîrê bi nav û deng Mamoste Brahîm El Yûsif ji bo ku em bêtir zanyarîn û agahîn herî wek tê bêje baş û baş li ser vê mijarê em bînin ziman ji xwe Mamoste Brahîm wek tê bêje tev dinas dikin ku ew lêkolînin baş li ser vê mijarê kiriye. Tu bi xêr hatî Mamoste Brahîm. Spas mamoste Rojîn. Êvara we teva bi xêr a te û a bînerên hêja û mamoste Ebdulbaqî Huseynî û ez selametiyê ji mamoste Xorşîd re dixwazim ji ber ku ez belkî ez tevlî vê xelekê nedibûm. Ez tevlî wê bûm ji ber ku rewşa wî tenduristî ne gelkî yanî dirust bû ji ber wilo ez derbas bûm wekekî ku ez karibim hinkî biaxivim tevlî ku ez ne di programa we de bûm. Spas mamoste Rojîn. Ew dilê me pir mamoste be ye. Belê. Ser çava gelekî bi xêrê rast e mamoste Xorşîd got rewşa wî tenduristî ne gelekî baş bû tev wilo jî amade bû mer hazir bû em spasiya wî dikin ji dil em silametiyê jê re dixwazin. Belê mamoste Brahîm ji xwe xelek xuyanî ye berî niha jî te gelek lêkolîn kiriye. Ûsivê Çelebî kî ye? Tu çawa wî dibîni? Tu çi lêkolîn li ser çêkirine heta nîn? Hal gorî em zanin tu nivîsin baş li ser nivîsîne û di pêşerojê de wê pirtûkek te derkeve li ser Ûsivê Çelebî. Belê. Spas mamoste. Bi rastî yanî em zaro bûn navê Ûsivê Çelebî li heme malî dihat gotin û bi taybet ev nifşê me yê ku di salê şêstî de wilo ku carên yekemîn bûn ku me guhdariya dengbêjên me yê Kurd kir, di riya wan me ji war digot pîkab ew wekan ha mamoste Xorçî jî got, bavê Dilvîn got go go stwane wê wê demê ew senograf bû yanî ê go go yanî me guhdarî lê dikir ew stran me wilo dît navê wî gelkî bi rastî xuyayî bû yanî yanî hêja bû çîrokî wî dihatin gotin lê ez venaşêrim ji bîneran yanî demek hat û navî wî vemirî nehat xuyanî kir em jî gelkî wek dibê me bîr nedibir ka ev nav ku çû tenê dihat gotin ino wefat bû mir gelek çîrok dihatin gotin ser koçkirina wî rastî jî yanî yanî ev nifşê berî me yanî Gerek ku wan yanî lêkolîn kiribane ku bipirsiyane ka çilo wek divê koça dawî çû ser dilovaniya xwedî. Ev Husên Çelebî ji malbatek Cibilgirawî ye. Ji gundê Cibilgirawî yanî wek divê ji dayik bûye welidiyê. Wê demê ew bavê xwe yanî li wir bû ba ji destê bavê xwe naskirina tembûrê yanî sazê ser destê bavê xwe elîmiye û melakî gund jî heye navê wî Seydayê Mel Ebdixefûr e û wî gelkî ew fêrî muzîkê û strana kiriye. Rewşek wa çêdibe a malbata wan. Tên di sala taban sala 27 de te got destpêka xelekê de ji dayik bûye di sala 45 de tên bin xetê yani jor dadkevin yani ji Kurdistana Bakur dadkevin tên bin xetê û baja tên bin xetê û cara yekemîn berê xwe didin Topiz. Li gundê Topiz salekê di dua dibînin bavê wî wilo dibînê bala wî ser welatê wî yanî yekî mezin bûye li çiyayê Omeriya nikarê wek divê berdewam kê li bin xetê. Xensê heye xensê ew jî yanî xwe Ehmedê Silêman e û yek xuyayî ye û pîreka Ebdiyê Xelo ye. Jinek yani ji wan jinên Kurd ê û emîratê Kurdî ê ku bi rastî wek birokê hinek behs bikin divê behsa wê jinê bibe. Rolek wê gelek mezin heye di jiyana Wusfê Çelebî de mixabin yani kes nabêje. Yani em behsa rûpelna dikin di jiyana Wusfê Çelebî de rola vê jina Kurd a bejna wê herî bilind ti carî wek divê nayê gotin tev gi mamoste Çelebî kurê wî ê mezin selametiyê jêr dixwazim ana wek divê rewşek wî tenduristî gelkî giran heye. Em jî jê Belkî anka guhdariya me dike. Ev çend sal ez wî bi hevdûr dil distînim ji bo vê projeya me vê lêkolîna han yanî. Ew lêkolîn jî çîrok ku heye belkî min gelek cara gotiye. Ez ê dîsa wek vê derfet ket ez ê bêjim têkilî di nava çêbûn û ji mir yani wek divê hûrayî ser malbatê ser bavê xwe ser heta roja dawî çilo bavê wî yani şehîd ket di bin şkencê de yani tev ji min re wek divê gotiye tev dijî proja Wextana got di romanê projak romanê li cem me heye û projak jî hinek gotarê ê lêkolîn ê got me ser nivîsandin. Ez hêvî dikim lêkolînê got nivîsandinin hevpeyvînek dirêj bi sala dirêj kiriye bi Usfê Çelebî re yani va salê dawî de bi rastî ji ber got berê me kar net kar em gelkî ser kar nekir ana ez war diaxivim ji mir îşaret tê wats go ji mir nivîsînê yanî çîrokê wî yanî ew belkî xelekê naşopînî ji mir nivîsînê dibê ka yanî roj bi roj wek dibê yanî van malumatê ku li cem wî yanî didê min û sala jî bi rastî ketiye yani pirtûk gelek dirêj wê jê derkevî û wek divê proja bije me heye ji romaneke ew roman ez û mamoste Can Dost em gelkî bi ser yani em axivîn ew roman jî ez hêvî dikim rokê ji roja ez karibim wê tewa bikim yani heye yani bes wek divê hewceyî wek dibêjin li mesatê dawî got ez ez jê razî bim ez wê çap bikim. Di sala 45 de wek min got tê tên Topiz ji Topiz dirin Libnanê Eyn Mirîsê salkê di dua dimînin Xensê ag mamoste Çelebî dibê ev metka me ye yanî tît yani metka eşîrê metka axwînê yani ehlekî nava heye çûye gotî divê bên vegerin welat vedigerin wir yekî Ereb heye şêxkî ê Raşda Brahîm Ebdulmuhsin şînê dû divê divê bên cem me 200 donimî 220 şewala dêwan xensê wî vedigerînê ew jî piştî salkê di dua wî vedigerînê rehma Xwedê li teva bê ew jî 27 şewala li gundê Elî Fero didê المهم yani a go ê şêxê Ereba jî di demekê de ji ber ku xuyayê bavê wî jî xuyayî bû ev şêxê Ereba xwe li wa digirê li çiyayê Omeriyan li gundê Cibilgirawê heta ku çîroka wî çareser dibe vedigerê welatê xwe. Vedigerê welatê xwe di bala wî dimînê ku ev kesê han qencî pê kirî wê qenciyê zarokî vedigerînê dibin nav xwe lê zêdeyî wa her du salan nikarîbûn li wî gundê Hedadiyê gundê Şêxê gundê ê Şêxê Raşid ê gog wan wek divê xwestibû gog buwar bijîn. Naskirina min û kurê wî Çelebî çawa bû di salên heştêyî de di yek dibistanê de me kar dikir yanî me kar dikir salên heştêyî destpêka heştêyî de ew jî kesek bû wek divê mesafetek yanî bi rastî nav min wî de hebû gelek lê derî kesekî hêja ye. Kesekî ciwamêr silavek germ na me de hebû, bi rastî ew têkiliyê ku em hevdûr bidin û bistînin wek bê hacizek wek dibêjin na me de hebû. Ew haciz di vêyan dawiya tiştî dehê sala derbas bûn, hat şikenandin ji ber ku min nizanîbû ku kurê Yûsifê Çelebî ye. Navê Yûsifê Çelebî di bala min de bû, bes lê min nizanîbû ew mamoste Çelebî ê ku mer kar dike ew ê heye piştî ku dev welat berda û ez çûm Îmarat Ji nû ve ji min re hat gotin, zarokên min ji min re gotin, hevalê neviyê Yûsifê Çelebî bûn ku ew Çelebî ê ku terkar dikir, ew kurê Yûsifê Çelebî. Wek divê zanyar bi rastî cem gelek henîn ser Yûsifê Çelebî vir ku ev sala ez nav wek dibê dîroka wî di bîranînê wî di serpêhatiyên wî de ez pê zanim. Belê mamoste. Belê saet xweş gelek spas ji bo va zanyaran. Bi rastî karekî gelekî baş hûn dikin. Ji xwe pirsa min ji te ew bû. Yani ez wego ez jî zanim got ji wa kesên yekemîn bûn got ev gava hanê avêt got lêkolînê li ser bejnek bilind wek Ûsivê Çelebî te çêke û te yanî jiyana wî, mirina wî, hunera wî te hemî wek tê bêjî tu belge bike. Lê pirsa min ji te çima yanî wek tê bêjî elamê min î kurdî ev qas sal bêdeng bûn ji bo çîroka Ûsivê Çelebî vê bejna bilind ku ev qas kar û xizmet ji bo Kurda û hunera kurdî kirî heta roja îro? Bi rastî gelek sedem hene. Yek ji wan yanî malbata wî gerek wilo wek divê ev nûçe bigiyandana ragihandinê tevgera siyasî a Kurdî gerek rolek wê heba ez yanî xwezî dem hebe yanî bi hûrayî ser va xala yanî em teva bisekinin yanî wek divê gunhê û dûr cemawerî wî ev xelkên ku hez wî dikirin. Yanî ne bes tenê cotkara û karkera û gundiya û xelkên gundî ê bajarî û ciha ê beled jî yanî xelkên yanî xelkên xuyayî serok eşîr Tev yanî ev Usfê Çelebî nas kirin. Ji nişkê ve şevekê piştî çend saeta çû wek dibê firekî istixbarata mekteba didwa a go Hikmet Mînî berpirsyarê wê bû serokê wê firehê bû çend saeta lê ma û hatin termî wê avêtin ber derî. Yanî gerek cihê pirsê ba. Lê mixabin wê çaxê tevgera Kurdî partiya Kurdî a yekemîn a ku di sala yanî 57 de hatî damezrandin wek divê temenê wê negilkî dirêj bû çar pênc sal bû bazdayî bûn partî yanî yanî berpirsên wê bazdayî bûn hin di zindana de bûn dibe ku ew agahî ji xweşkayî negihayî bi wan û ev sir a ku li cem kurî wî Çelebî a ku di van salê de wî diderxist yek ji wan got giyand me û berî min jî ê got belav kir rastî mamoste Sefqan berî me jî belkî طبعا mamoste Faris Osman silavê min ji wî jî mamoste Sefqan re hinin got ev pirtûkahan mamoste Faris Osman ku derxist nêzîkî yanî wek divê derfeta şêst saliya wî ana 63 sal wek divê derbas dibin ser Koçkirina wî dawî ev pirtûka mamoste Faris derket hinek YouTube wek dibê ser jiyana wî derketin hêdî hêdî hatên tê naskirin ku çilo hat kuştin ji ber ku sedemin gelek henin. Mixabin bi rastî ez ê dixwazim bêjim îsal wek dibê bû du sal sê sal berî ku ev derfet bê ev munasebe bê bîranîna wî bê yanî ez wek ez ez yanî wek dibê ez ilmî hin televîzyona dikim hin rojnama dikim mixabin ez nabînim yani ez nabînim ew guhdana herî mezin heye yani çend vîdyo henin çend hevpeyvîn henin TV pirtûka mamosteyê a Farisê û hevdîtina mamoste Sefqanê û ew di vir de TV jî cem me peyv dijî belkî carek zêdê carekê jî em ser sekinîn. Bilî wilo ew guhdana herî mezin ku em lê binerin şehîdê yekemîn ê Kurd ji bajarê Qamişlo. Yani Kurdistana me yani a a Rojava yekemîn Kurd lê şehîd dikeve ji bo doza Kurdî, ji bo hunerê. Ji bo wek dibê çanda Kurdî û tê yanî yanî wî ji bîr dikin. Bi rastî ev tiştekî ku yanî cihê merumat dibîne, matmayî dibîne ji ber ku çilo tê ji bîrkirin kesekî wilo bejin bilind. Belê. Spas dikim Mamoste Ibrahîm li ser van gotina van zanyaran. Bi rastî di nerîna min de ez dibêjim tevlî ku piçkî dereng jî hatiye ev guhdana ha lê dîsa jî baş e ku em hunera wî û stranî wî wek tê bêje jiyana wî û her tiştî em bicivînin û em belge bikin ji ber ge evaya bingeha huner û çanda kurdî ye. Kesên wek Ûsivê Çelebî. Nizanim pirsek min di hebû ji te re di nerîna te de yanî kuştina wî ji sedemek siyasî bû yan ji sedema wek tê bêje helwestek taybet bû a wî na yanî wek. Em hevpeyvînek kurê wî Çelebî re kiriye û kurê û nevî wî Kemîl jî ji min ji ber ku rewşek tenduristiyê heye a bavê wî yanî bi nivîsê em hevdûr didin û distîn di va salê de wî de hevpeyvîn dirêj yanî berî vê tenduristiyê jî wek divê berdewam dike heta niha. Ez yanî wek dibê çi yanî bûyerên ku şeva dawî Ûsifê Çelebî re çêbûn ez yani kev dil yani bala min îş îro jî mamoste Çelebî ji mir dinivîsand û mamoste nevî wî jî Kemîl ji mir re yani dinivîsandin û cem me wek dibê belgekirîne gelek ciya û ew hevpeyvîn jî wê bela bibe nêzîk ez dibêlim parçakî jî ez ê derxim vir got hevpeyvîn gelek dirêj e salayê yani yani tiştê ku ez bixwazim yani tiştê ku yani go lazim go gorokê yani dîroka wî bê xuyanê kirin ji bilî min jî xelk heval ser sekinînin wek bi fedla mezin jî ji mamoste Çelebî re silametî jê dixwazim hevalê me ê got navê wan gotin ji bilî wan jî hinî dî hebin ji ku ez nizanibim taybet jî mamoste Şefîq bavê Rehet Xwarzî wî ew jî yanî karekî baş kiriye mamoste Îmad yanî gelek hevala kar kirin bi rastî em degelkî min şopandin bes tenê ê got ez zanim ez navê wan dibêjim. Şeva dawî a go koç dike a şeşê meha pênca êvarî tê xwestin ku herê فرع emin ê muxabarata mekteb thanî çînin dûd bê tê bê saeta xwe dinirê gelkî wilo yani wek bê di diliyê gel hêviya saetê diçê û dibêjê saetek di do ez ê vegerim roja berî wê dewsa lê yani wek dibê şkencekirinê pêş kurê xwe dikê laşê xwe dê vir xêzeran li vir laşê biketin pêş kurê xwe çelebî dikê ser çavî wî ser wecî wî dewsa wan şeqamên ku lê xistinin yani asarê wek dibê ê êşkencê xuya dikin Rehmetî Husên Çelebî. Texîr dibe yek herî navî Tahir e dostê Usfê Çelebiyê li çayxana a belediyê nizam boy çaxê çayxana kabul beledî em jî giyan ser zahîn heye tune yanî wê demê de hebû û sê kesî dî henin gelkî hewl da ku mamoste Çelebî bîne bîra xwe nema gelkî dihat bîra wî carekê ji min navê wan gotibû va saleyî da wî de nema gelkî navê wan tê bîra wî. Yani bir de vikî ji min gotibû. Îro ji min jê pirs kir gola nema yani nema. Belê. Ewana tev de rûniştînin û ew vedigerê wext dereng dibe Tahir ji kurî wî re 10 11 salî ye 12 salî ye dibêjê dibê êdî bes e em ê herin mal û babetê li mal bigême wî dibê mal mala wî li Enteriyê ye wek xanî cem metka xwe standiye metka wî li Enteriyê dijî ew zilamê xwe û mala xwe xurfa wek dibê danên Çelebî gilor dixwînî û bavê wî jî carê got gilqamiş we dibînê an li mala Samih ê Yehûdî diradizê an li malên Mesîhî Siryan yanî Xristan radizê û an jî cem kurê xwe û xweha xwe li wir radizê. Vedigerin di cisir berê hebûn ew pir di do bûn di pir hebûn pira pirek hebû a di dua piştî got digihênê Yusufê Çelebî digihê wan. Wek dibê têra xwe nesîbê xwe ji îşkenceyê jî xwariye û vedigerê dikê wan silavê li wa dikê. Hê li hevdû sekinînin Reşad Beg, Mihemed Reşad Beg tê digihê wan û dibêjê dibê îşev me herin piştî tezîbî ka çi bi ter çêbû û xuyayê yanî gelkî Samih ê muxtarê ciha yanî ê li wir wek bê bûye wasite Reşad wek bûye wasite ji bo ku wî berdin yanî. Dibê ka çi cem te heye dibê ez dixwazim îşev wek ev şev wêrkê bi hevdûr bikin wa mişter tembûrik aniye yek nuh ez ji Mêrdînê hatime û mişter ev tembûra han aniye. Ê dibê kurê min re ez dixwazim îşev neyêm dibê ne merwer. Dibê me kurik bigihînin mal kurik Çelebî digihînin mal û tên bi hevdûr re vedigerin wê şevbêrka han. Di şevbêrkê piştî ku derdikevin li ber derî sekinînin ew ê mektebistanî carek dî wî ji wir dibin û wî vedigerînin mal wek dibê wek term wî davên. Dibêje Çelebî dibê em lê nerî dibê dengek jê çû. Ez nizanim bi min re axivî niza ew dengê han yanî wek dibê carna min jî dîtiyê carna hinek ber çavê me wek dibê wek dibê enfas el-exîra yanî wek dibê wexta ku sekrat dikin yani dengek car ji wa dirê dibê ew dengê han ketî guhê min dîtiyê û çavên bavê min li bibûn. Dibêje dibê wek dibê ew mudîr li mintiqeyê Qamişlo wê çaxê hebû mala xetîb bû navî wî û textorek tên ev jê digot teb şer'î her du hatinin saet 10 11 dê wek qesaba kêr anîn û li erdê laşî wî laşî wî ji hev dixin kêra û dibêjin dibê ev celta kê ketiye dibê min ji wan gotiye mane ev dewsa darava xuyaye dibê ji vir gotinin hûn kê bînin evê han wek celta kê dê xistiye û li ber deriyê xwe miriye tevlî go duh yanî hevalekî min ji mir telîfonek vekir ji min got Got jinek Kurd heye ez diçin malbata wê tevî nas dikim Ehlawiyê got dîtiyê gava got yanî li ber derî bû nav betanîkê wî avêtin li ber derî yanî ne got hatiye û ketiyê li ber derî na got nav betanîkê li ber derî danîbûn û çûbû taban ew jî Faris Xelîlê ê got ji min got birê Doktor Ebdulmecîd Xelîl rehma Xwedê lê bê ew bû ê got bir axivî û ehlek wa bû ji Enteriyê cîrana xweha rehmetiyê Usfê Çelebî bû. Ji bo çi hat kuştin? Ji ber ku berî wê bi çend heftiya Newroz li dar xistibû li gundê Elî Fero bi dizî û tiştê ku ji war lazim bûn fêkiyê lazim xwarina ku lazim xistin wek çalekê veşartibûn û çûn Newroza xwe kirin yebdû yanî xuyayê diyar e ku ew yanî agahî giyaye istixbarata giyaye mektebe tanî û gelek dext lê dikirin çima te ev Newroz kirî. A dî jî stranek wî hebû berî 9 sala wek di ser Zeîm Silo Fewzî Silo gotiye bes Fewzî Silo ne yanî ew çaxê ne ser hukm bû yanî ne yanî ne desthilat bû yanî ew wê dema han lê ew hestên wînî Kurdî zanîbûn ji ber ku wek rewşenbîr li xwe dinirî. Tevlî ku li bajarê Qamişlo 17 18 sala tenê maye. Hinek temenê xwe li Kurdistana Bakur yanî bihartî û 17 18 sala tenê nama ma ev qas deng da 400 stran wek ku kurî wî dibêjê ev stranê û ku anha gotên gotin gelek Hunermendê me dibêjin ê min bi rastî ez ne yanî profesyonel im dê mesela han de nizanim bê ka çawan in lê tev dibêjin ev yanî stran in pir ji ê ku em dibêjin ev vaye folklor in ê pira ê wan bûn hin ji wan jî bi rastî jî ê folklor bûn ê ku wî parastin û giyan me sed rehme li giyanê Wusfê Çelebî bê û serê wî serê miletê me û zarokî wî û weteba sax. Belê saet xweş mamoste Îbrahîm ser van zanyariyan. Bi rastî em gelekî xemgîn bûn ser vê çîroka ku tenha ji me re got. Ez li wek tê bêje di demek kurd de ez çûm wê wextê dema ku ew êşkence bû bi rastî ez gelekî hestê min wilo hejiyan. Lê mixabin heta niha çîroka bejnek bilind wek Ûsivê Çelebî bêdeng bû lê dîsa jî anha kesên wek we rewşenbîr, hunermend bi bîr tînin, lêkolîna li ser çêdikin, belge dibe, gelekî karekî baş e. Kesên wek Ûsivê Çelebî bingeha hunera kurdî ye. Em tev dizanin şahiyê me, newrozên me, dîlanên me li dar nakevin ku stranên Ûsivê Çelebî li wir ne hazir bin. Ez karim hinekî stranên wîna wilo bi bîr navê stranê wîna bêjim ê gotin gotin strana Zeîm Silo, strana Dêwernê, Werin Dîlanê Wesmer. Strana Keynê Keynê, Êmo Êmo Êmûşê, strana Şînokê, Lê Şewqo. Stranek heye Yar Dilê, Yar Dilê Semre Qeteltînê hunermendê Ereb ê Iraqî ye bi nav û deng Se'dûn Cabir dibêje. Em dixwazin ku ev erşîvî wî giş belge bibe ji bo winda nebe, ji bo neyên dizî ji aliyên wek tê bêje netewin dide. Stranê wî heye ser Xensê hat Ehmedê Silêmanî, Kurdo were kumê xwe, Xurfanî, strana Meleyê Meleyê, strana ev stran ê Ûsivê Çelebî ne. Bi rastî min jî nizanîbû gelek stran ku min digotin, min nizanîbû ê hunermendê nemir Ûsivê Çelebî ne. Gelek stran hene ez nikarim niha hema bêjim lê em bi hêvî ne kesên ku li folklor wek tê bêje dicivîne ku li vê çanda Ûsivê Çelebî bide hev û belge bike ew bingeha hunerê ye, bingeha Kurda ye. Em spasiya we dikin, spasiya te dikin Mamoste Brahîm. Xalo Xorşîd bi me re ye em nizanin ne wê biaxive ne rewşa wî çawa bû. Silametî ji bo te em dixwazin. Mamoste Ebdilbaqî got karibe hinekî wilo em li stranê Nemir Ûsivê Çelebî wilo guhdarî bikin em piçkî wî bîr bînin ji bo ku temaşevan jî guhdar bikin hinekî heta ku Mamoste Brahîm piçekî bêhna xwe veke em ê çend pirsê dî jê bikin. Belê. Deng heye? Dengê stranê nayê min. Em zam deng tune, em zam deng tê. Deng tune. Nizam got deng tune ye temaşevan jî dibêje deng tune. Me dixwest ku stranê wî hinekî. Deng çi Belê em dîsa xeleka xwe îro em berdewam dikin. Saet xweş mamoste Ebdulbaqî li kontrolê teqsîr nake. Go mamoste Brahîm karibe tevlî me bibe çend pirs hene em ê jê bikin. Belê mamoste Brahîm te amadeyî deng dike? Ez amade me mamoste serçava. Disabe. Wego em zanin Ûsivê Çelebî ne tenê wek tê bêje Kurda jî hez dikir. Ew wek tê bê hezkiriyê eşîrên Erebayî mezin ê Mesîhiya ê cuha. Tu karî hinekî li ser vê biaxivi ji me re. Erê yani şexsek yani ew wek kes yani em karin bêjin nirînî wî wilo bi mirovanî yani bi mirovantî li derdorî xwe dinirî tevlî got netew yani hestê netewê cem wî gelkî bilind bû. Tu duê demê cî wek divê marksiyet û yani komünîst partiya komünîstê Sûrî yani rolek wê hebû bandorek wê mezin hebû têkilî wî bi cegerxwîn re hebûn van ên çep ê Kurd re yani bandora wî hebû û wek dibê wek yani xuyayê bengeha xwe jî yani têkilî wî Ereba jî hebû mesela yekî got malbata wan li Kurdistana a Bakur bin û kesek şêxekî Ereb berê xwe bidê malbata wî bavî wî nava bijî demekê bi sala yanî bijî heya got ew pirsgirêka wan çareser bibe. Yanî xuya ye yanî ji wan Kurdê ê got kirîbûn ne got tenê yanî di nav ol û civata xwe tenê di dijî yanî. Wexta ku hatiye Qamişlo wan 17 18 salê ku nav miletê xwe de li Kurdistana Rojava yanî dijî yanî duê demê de dîsa karîbû xwe ew Yehûdiyên wir yanî çend malê Yehûdiye ê ku bi navê wan zanin pirtûka xwe bi navê wan belge kiriye yanî bi war dijî çend malên Siryana hebûn qîzên Siryana yanî pêr dan û distanin Xristan bûn distanin hina jê dixwest ku ka navê me bê jî di stranê xwe de Xristanî bûn yanî qîzên Yehûd yanî qîzên Yehûdî cihû hebûn digotin digo ka navê me stranê xwe bêj di wê demê de bajarê Qamişlo wek ku yanî ser dihat gotin Parîsa a piçûk bû yanî jiyan tê de gelekî pêşketî bû xelkên gol Qamişlo dijîn ti sînor di nav wa de tune bû hevdûr yanî dijîn hezkirinik di nav wa hebû yekî yanî tê yek ji wan tometê tihama tê jêr tê gotin dibê Usfê Çelebî ew hinî cihû derbas kirinin yanî Tirkî. Yani yek ji wan tîhamatê ku ser dihat gotin di wê dema han de hiştin ku xelk nikaribin berevaniyê di ber de bikin. Tevlî ku erê têkilî wî hebûn û belkî jî alîkar bû dilî wî dixwest ji wan re bes ev ne karî wî bû. Yani tev gef lê dixwarin dixwestin ku yani mêranî sekinî bû û welatê xwe karî bû hidûd re biqulipê di sînor re û herê herê vegerê welatê xwe lê wilo nekir xwest got nav miletê xwe de bê wan xelkê ê ku kê hez wa kir û nav wa jî talî wek dibê koça dawî kir û ber Belê nama wî nama xwe bir serî got daxwazên miletê Kurd giyan Fewzî Silo û ji ber ku di wê dema han de wek min dixwest ez bêjim serokên Sûrî yanî ê pêşî serokên erkan ê Sûrî yanî tev yanî Kurd yanî Kurd bûn yê ku ev ana dibê Thewra el-Erebîye el-Kubra Thewra el-Erebîye Thewra el-Erebîye el-Kubra yanî Kurd yanî endamê wê ê herî mezin ew bûn yanî li Beyrûdê Kurd bû li Helebê Kurd bû li Urdunê yanî Kurd tê de bûn ana yanî gelek hebenên ana Kurd erê bê par bûn lê ev guhertinê ku çêbûnin di Rojhilata Navîn de taybet divê cihê ku Kurd lê û parçeyên Kurdistanê lê yani Kurd bûn. Wek dibê em karin tiştek hêz bêjim wek Kurdên ê ku li Helebê dijîn, ê ku li Şamê dijîn, yani taybet heme jî hene li Latqiyê û li Tartus gelek ciya hene heta Kurd yani me gelek bajara dîtinin. Ew Kurdana yani hestê wan rast heş Kurdiyeta xwe gelekî dikirin lê Nirîna ku wan nirînik wilo awakî netewî bû. Ji wa wê ye ku ev şirîkê wan ê ku welat ava dikin yanî bi wa re nû wê wek wa bin. Lê mixabin Kurd hatin xapandin. Fewzî Silo dixwest mixabin Yusuf Çelebî dixwest nama xwe bigînî Fewzî Silo vê namê jê re bêjî. Kerem. Belê. Bi sedê sala Kurd li mafê xwe digerin û mîna Ûsivê Çelebî gelek jî bûn pekrewanê wek tê bêje miletê Kurd, hunera Kurd, çanda Kurd. Sed rehme li giyanê wî be. Min dixwest ez pirsekê ji te bikim. Ji xwe ku Ûsivê Çelebî tune ba di hunera Kurdî, wê hunera Kurdî çawa ba? Îca pirsa min ji te erşîfê Ûsivê Çelebî li gorî em yanî me li ser Erşîfê îna me nas kiriye ku dora 400 stranî wî hene. Ev stranî wî na hemil kun e. Yanî belkî ne 400 niha di xizmeta hunera Kurdî de lê ew bi ku çûne ew stranê dî. Bi rastî yanî ême ez çawa ev stran belge bibin wê çawa erşîfê îna bê parastin ev ji kê tê xwestin? Bi rastî em dixwazin bibêjim yanî Ewî Quran xwendibû, bi zimanê erebî zanîbû tevlî ku li Kurdistana Bakur yanî wek dibê welidî yanî. Bi erebî zanîbû zimanê wî ê erebî wek ê Merdeliya wek ê Diyarbekirê wek ê Mêrdîniya bû taybet yanî. Yani strana wî Yardilo a ku wî çêkiriye yanî wî gotiye ew erebiya wî ye yanî erebiya wî. Stranê wî ê ku yanî ez gelek spasiya wa dikim ev hunermendê ê ku li dû wî hat nifşê li dû wî ê ku xwe dîtin şagird jê re û ew stranê wî gotin. Tev wek dibê teqlîdek cem Kurda tune bû yanî ku bêjin hunermendek bêjê ev strana han ji berê berê yanî çi wek dibê ew tomarkirin tune bû belgekirin tune bû yanî nav civakê de bêjin ev stran a Yusuf e. Yusuf çû piştî 30 salê din tê bîrkirin ê dawî bêjê a wî ye. Piştî 40 salê din ê dî bêjê a wî ye yanî. Yanî ji ber wilo yanî gelek yanî hunera Kurdî belav bûye û ev kesên miletên ku Kurda de dijîn taybet yanî Tirk yanî Tirka gelek awazên Kurdî, gelek stranên Kurdî yanî wek dibê guhertin û dizîn û miletê me dî jî ê ku mer dizîn yanî mer dijîn. Yanî ev strana a gote got te got yar dilo yanî ew jî hina xwestin ku bêjin û vaya çîrokek dî jêr terkîb bikin û li Mûsilê ye. Heta ku gelek lêkolînvanên Kurd yanî hevalên me yek ji wan jî mamoste Faris bû yanî li wa vegerandin ku ev strana han ya Usfê Çelebî û wek dê munaseba wê jî hat gotin. Ez dixwazim çi bêjim di vir de spasiya wa dikim ê ku stranê wan stran yanî wek dê parastin û gotin. Hina ji wa. Li xwe mikur hatin yanî Seîd Gabarî got rehma Xwedê lê bê got em pirê stranê got em bêjin ê folklor evana ê Usvê Çelebî nin. Lê em bi awakî modern yanî bi awakî nûjen em dibêjin. Rehmetiyê Hiznî jî di hevpeyvînek wî de tê bîra min wî jî carekê gotiye gotiye ev stran pirê wan ê wî nin. Lê ev jimara mezin a go bi jimar kurî wî Çelebî ê go tişkî wî tune bû. Tenê wek haris bû ji hunera bavê xwe re û çû Helebê, diçû cem Helîmê Cuma, rehma Xwedê li wa bê, diçû Beyrûdê, diçû Şamê li dûr şopa bavê xwe digeriya ku wan stranê bavê xwe bidê hev. Hin jê dan hev bes ez karim bêjim bi dehan in belkî bigên eger yanî kêmî 100 stranî heger hebin ê gok zanin evaya ê bavî wî nin. Stranên hin ew zanê derfet ji bo çi bavî wî got Kê bavî wî teklîf kir bêjê ser kîjan jinê bû stran got yanî Çelebî ev stran wek dibê cana ehlin اختيار المد got cî cuhan yanî bi rastî wilo belgekirin yanî kurî wî dibêjê ev stran ev e û wek dibê mero wek dibê qaneh dibê bi gotinî wî bixabin gerek yanî wek dibê yani muesesatên me yê Kurdî hebana ji bo yani ji bo ev tiştana ji hevdû cuda kiribana. Gelek caran dibînin ana taban em xwe nakin ti taraf di vê meseleyê de. Yani stranek heye hin dibê a filan yani a dengbêjî na a filanê yani ji bo ku yani her yek mafî wî bigiyê û dibe yani carna ez bê ev stran a a a a a birayê min e. A bavê min e a û a wî bê dive got ez nizanibim jî yanî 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 carna me roj jî nizanê yanî ana car carna me roj jî nizanê ana gelek cara gotarin hin ê min ser kompûtera me nivîsandî navê min ser bin ez davêjim ez wêne ê bibin ber got dehê sala got derbas dibin me roj bîr dikê fa êl derdorî me jî taybet wî ji bîr bikin mamoste ebelê. Belê rast e. Saet xweş gelek spas. Em spasiyata ana dikin. Em Xalek din heye mamoste. Belê. Xalek dî bes min xwest bêjim yanî min di gotarên xwe jî got par jî û îsal jî ez xwazî vê bêjim bibûr. Min dixwest yanî gol bajarê Qamişlo yanî wek dibê guh gelek guhdan dabane yanî Usfê Çelebî Yani ev sala bê de ana jî ana em di heyva wek dibê eyarê de yani karin karekî wisa bikin yani wek dibê kolanek yani go kobnavî wî bê wek dibê xelatek hunermendên Kurd yani bigihên hevdû em ê jî alîkar bin bare û gelkî kar kir par pêrar jî me ev gotin got xelatek hebê a Usfê Çelebî bê dan mero bidê hunermendekî xwedî helwest xwedî helwest yani taybet ez bêjim ê got xwedî helwest ber netewa xwe de û û ber hunerê jî go yani go go kar kirbê ji ber ku Usfê Çelebî xwedî helwest bû Yani di çeva talî de yek tê cem dibê ez xwazim strana xanimê tu nebêjî ji ber ku navê medama min xanimê dibê na ez ê vê stranê bêjim. Yani awakî rexneyî yani dijî hin melayên mela dikir ê ku ne wefadar bûn bi nama xwe re û bûbûn berdevkê yani melaka û وەک دوێژی ڕخناوەت کرد تەولی وا مەلاکە خۆ ژی وەک حەزویت کردن و تەواژی خواستن کو نزیکی ببن یعنی ez xwazim ku ev sala bê yani taybet yani yan yani şêst û dibê 64 sal an 65 salê piştî du sal din ku Swê Çelebî li hemê bajarên Kurdistan carek yani stranî wî wek an hate got mamoste Rojîn ê belgekirina wan tewa bibê yani tevdî jî bê naskirin û em tevdî jî bigerin yani ka stranî wî çi henin yani mero mafî wî lê vegerîn hine bin ne êwî bin jî mero bêwana ne êwînin kurî wî wa nav me de hîna keça wî jî îslametî jêr dixwazim ew jî nexweşxaneyê de bû heta berî çend roja ew jî karê alîkar bê di vî warî de Em hêvî dikin ku yani wek divê min got kolanek ku bi navî hebe xelatek jî bi navî wî bi navî hebe û pirtûkên jî hebin yani bi navî wî bê nivîska nivîsandên wek bo mamoste Faris wî awayî dikar kir. Ez gelek spas dikim belkî wextê te gelek bir. Spasiya te dikim berî niha pirsek hat ji xwe lêborînê ji te dixwazim û ji temaşevana jî dixwazim ku em nikarin bersiva we bidin. Berî niha pirsek hat ku nivîskar û. Nivîskarê Kurdî Faris Osman pirtûkek çêkiriye gelo bi zimanê Latînî ye. Ez dibêjim hatî wergirandin bi zimanê Kurdî. Mamoste Brahîm belkî bêtir zanibi jî ser vê. Pirtûk hat destê min de ye. Mamoste Faris diyarî min kiriye, giyayê min pirtûk bi zimanê Erebî ye lê stranên wî bi zimanê Kurdî nin. Ji xwe xalek heye gelek yanî pêwistêk merovê jî Yusufê Çelebî helbest jî nivîsandin û helbest yanî carna dirê dawetê de di wê dawetê de wek divê wêneyên helbestê hatin bîra wî dikir helbest û dikir awaz û distira yanî hebûn fenanên yanî carna rehmetiyê Salah Resûl ji vir got got carna wek bê ev halahan hatiyê me rehmetiyê Se'dî Se'îd Yûsif wilo ji vir gotiye ew jî gotiye halatê wilo hatinin me yanî serê wilo gotin. Bejnek wek bejna Nemir Ûsivê Çelebî hêja ye go gelek lêkolîn û belge bibin ev jiyana wî kuştina wî ew bûye pekrewanê Hunera kurdî bingeha zimanê kurdî ye, bingeha hunera kurdî ye. Berî niha jî min got govendên me, şahiyên me, newrozên me li dar nakevin ku ne stranê û Sivê Çelebî tê de hazir bin. Em spasiya te dikin mamoste Brahîm ku te îro xeleka me gelekî zengîn kir bi van zanyariyan. Em hêvî ne ku hunermend kesên ku şopa wî dimeşin yanî şopa folklor Wek dibêje rengê Ûsivê Çelebî girtine û ji hizkiriyê wî ne ku erşîva îna bidin hev û belge bikin. Em bi hêvî ne ku malbata wî jî alîkar be. Em silametiyê ji war dixwazin ji lawê wî nare û ji keça wî re jî û spasiya te dikin mamoste Brahîm. Em spasiya mamoste Xorşîd bavê Dilvîn dikin. Silametiyê ji wî jî dixwazin. Gelek spasî ji bo temaşevanan ku nivîsandin, bi me re amade bûn, bi me re hazir bûn. Tenê îro ev xelek em wek yanî ez çi bêjim em wek lêborînekê erê ji bo giyanê Nemir Ûsivê Çelebî Sed rehme li gorayî be. Wek dibêje spasiya te dikin mamoste Brahîm, mamoste Ebdilbaqî li pişt kamîrê kar dike, kar û xebata îna nayê ji bîr kirin, tu her hebî. Spas ji we re, spas ji Peyv TV re ku timî van xelekên zengîn pêşkêşî miletê xwe dike, hûn her hebin heta xelekeke dî li hêviya me bin. Saet xweş.